Belê temaşevan hêja her li ser mijara girbestê li Sûriyeyê niha Hewaz Egîd endamê Hevpeymaniya Niştimaniya Opozîsyona Sûriyê ji Stenbolê li gel me ye. Dem baş mamoste. Mamoste gelek helwêstên navdewletî di derbarê bicîkirina agirbestê li Sûriyeyê derketin. Tu çawa van helwêstên navdewletî tu dixwîne? Belê, berî her tiştî baweriyê min de ew helwest bêhtir vê em lê binêrin helwesta sereke peymana navêna Emêrka û Rûsya de hatî girêdan. Ew peyman nehazirbûnek rast û rê a miletê Sûrî tê de heye. Yanî ne opozîsyon tê de hazir e ne rejîm tê de hazir e. Ew peyman wa girê de. Bi dawiyê de metirsî gelek ji wê pêkhatina wê peymanê heye. Tevlî nerînê me em cihê kêfxweşî ye agirbest bê seknandin li hundirê Sûriyê de ji ber bi ser bingehek resen bê heta miletê Sûrî ê koçber bûne û penaber bûne bikarin vegerin herêmê xwe û xirabiya li hundirê herêmê Sûrî û bajarê Sûrî de çêdibê bisekinê bibê sedem hinekî ew şoreşa me dixwest ew şoreşa me dixwest bibê bingehek ji serketina armancên wê re û pêkhatina armancê wê li hundirê Sûriya de bi rengek aşitane dîsanê vegerê li hundirê hemî herêma. Lê belê gelek tişt tê de bi hacetî zelalkirinê ne baweriyê me de hê ne zelal in. Tiştê sereke gelo ew herêmên tê de agirbest bê sekinandin miletî welatî ê vegerin wê rejîm wa bihêlê vegerin herêmê xwe yan no, wê wa bigirin yan no. Bi rastî zêdetirî wilo ka ew ew hêzên ji xeynî DAIŞ û Nisra kî ne ew hêzê dî yê agirbest ser wa neyê sekinandin û tiştek neveşartiye jî îro Nisra li gelek ciyên beşên dî ê leşkerî li hundirê wê de heyî, Nisra li hundirê wê de heye, ne tenê heye, Nisra zexm e jî li hundirê wê de. Ew beşên dî jî nikarin xwe ji Nisra biparêzin. Yanî ew bi hacetî baweriyê me de ji berî her tiştî miletê Sûrî li hundirê wê de hazir bûye. Tiştên biryara duwelî ve girêdayî biryara 21 18 22 54 tehdîden xala 12 û 13 û a 14 jî heta niha wek lazim tiştek jê nehatiye pêkanîn. 18 herêm yanî ê elesas hatine navkirin tiştên mirovayî derbas bin hundirê wê de. Hinek ji wa bajaran ê derbas bûyî tiştekî gelekî kêm yanî têra 40% ji miletê wa bajaran nakin û inceq zêdeyî 10 roja nikarin yanî têra wan nîne rejîmê derbasbûna wa de tiştên herî sereke pêwîstiyên zaroka pêwîstiyên xelkê li nav de girtin ser hacizê xwe û peya kirin wek mesela şîrê zaroka tiştê herî herî sereke ê gerek derbas biba. Mamoste Hewaz eger dengê Mamoste Hewaz nebûna baweriyê di nava aliyên ku peywendîdarên di agirbestê de tu çawa tu dixwînî vê yekê? Baweriyê min de heta îro rejîm ji aliyê xwe de tiştekî bi aliyê bikarê çareserkirinek siyasî şirîk bê bi çareserkirina siyasî de tiştek ji wê li cem nîne tevlî razîbûna xwe jê de nîşan dan. Piştî razîbûna xwe wextê hûn dêna xwe bidinê piştî wê dest xwe de daxwaz kir intixabatê berlemanê xwe li meha çara de. Ev tê wê wartê rejîm berdewam e bi rengekî tinê bi alîk tinê wek henû ne şoreş Sûrî de heye ne ev xwe xirabûn Sûrî de heye ne îro hemû welatên cîhanê li ser girîza Sûrî disekinê hemî mêlîşiyat îro li hundirê Sûrî de ne şer dikin ji hemî welata de li nav nav bi alîgiriya rejîmê dike Rûs qesf dikin baweriyê min de rejîm hê tiştek baweriyê wê bi mesela çareserkirina siyasî tune ye. Hê bi hîvî û umîda wê illeh çareserkirin wê leşkerî bê wê berdewam bê bi rengekî Mamoste di nerîna te de gerentiyên navdewletî çi ne ta ku ew agirbest bi ser bikeve? Belê. Pirsa min ew bû gerentiyên navdewletî çi ne di nerîna te de ta ku ew agirbest bi ser bikeve? Girintî nîne yanî ez dibêjim ji destpêkê heta niha diyar bû yanî ew girintiyê navdewletî girintî ew biryarê derdikevin. Lê ew biryar tevlî wa biryara hekem dêna xwe bidinê ji 2012 heta yekê heta îro ji beyana Jinêv a ji 2012 heta îro. Lêvegerek çêdibe. Yanî tenê îro meşrûê Rûsî mixabin ew e ê ê li ser ser erdê pêk tê. Meşrûê Rûsî ye ê ê ser dikeve. Ew ew yanî ew demanat em nikarin bêjin wela ciyê hêviyê ye. Demanat bêhtir baweriyê me de Hacete îrada miletê Sûrî bi çareserkirina siyasî vê ji berî her tiştî bawerîk, îradek li miletê Sûrî çi li aliyê opozîyonê çi li aliyê rejîmê bi hevê bi çareserkirina siyasî û vê şirîk bê bi danîna biryarê de biryara çareserkirina siyasî ew a sereke. Lê bi aliyê navdewletî baweriyê min de gor bercewendiyê wa tenê ew bercewendiyê xwe didin pêş. Li hemû aliya de bercewendiyê va welata ji berî bercewendiyê miletê Sûriye ez dibêjim ev ev îzbat bûye ji her kesekî li hundirê Sûriya de. Nabê îro dîsanê em hîviya girê bidin wela wê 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 demanat hebin. Demanat tune ne. Baweriyê min de heta îro Mamoste tiştek nabê wê Hewas ji demanat aliyê xwe ve tune ne. opozîsyona Sûriyê dibêje ta niha mercên wan nehatiye bicîkirin wek rakirina dorpêçkirinê û û berdana girtiyan. Gelo wê rejîma Sûriyê van mercan pêk bêne yan na? Ne wek min got yanî ti hîvî nîne rejîma Sûrî pêk bîne. Ne tenê rejîma Sûrî. Yek ji wa welatê şirîk bi vê peymanê de Rûsya hê berdewam e bi firokê xwe gund û herêm û bajar û bajarokê Sûrî topbaran dikin. Hê mêlîşyatên Hizbullah li hundirê Sûrî de şer dikin. Hê mêlîşyatê Iraqî li hundirê Sûriya de şer dikin. Belê. Mamoste, rejîma Esed û Rûsya dibêjin ew ê berdewam bin di armanckirina grûpên terorîst de bê ku navê wan were bê ku navê wan eşkere bikin. Darîna te de mebest jê çi ye? Ku navê wan grûpan eşkere neke. Baweriyim Belê. Belê. Elo. Belê. Fermo. Bibore dengek dî stîdyoyê tê yanî deng ne zelal e bibore. Ez pirsa xwe ji te re dubare bikim mamoste Hewas. Belê. Rejîma Esed û Rûsya dibêjin ew ê berdewam bin di armanckirina hemû grûpên terorîst de bê ku navê wan eşkere bike. Tê çi tê çi wate ye yanî mebest jê çi ye? Belê mebest wek hûn dizanin yanî mebesta sereke herêm herêmên rejîm destê xwe danê ser wa herêma firatir bike yanî esasen heke em danin ber hevdû daxwaza rejîmê bi hilbijartina berlemaniyên Sûrî li meha çara de tê wê wartê wê rejîm bikarê zêdetir herêmên bin destê xwe de firehtir bike zêdetir bike. Yanî ne tenê wê DAIŞ û Nusra wê wê topbaran were kirin. Hinek hinek dî jî ketabê heta li ser opozîsyonê ve tên tên girêdan baweriyê min de wê Rûs berdewam bê şerê wa bi gelek hiceta ji ber esasen hidne û xwe bi hacetî hinek wek wek we pirsa we de hat hinek demanat in hinek kesê muraqib li ser hebin muraqibên navdewletî ser hebin. Baş e, Rûsî wê çawenê ew ê ê şer jî bike û bi nefsil wext ew ê muraqib jî bî. Kê wê muhasiba wî bike? Ew, ew leyistokvan e jî û ew hekem e jî. Fe tê wê warteyê tenê herêmê rejîmê wê fireh bibin. Yanî ev, ev tiştê dibin tenê firekirina herêmê rejîmê ne baweriyê min. Belê mamoste pirsa min ê dawî eger ew agirbest bi ser neket li gor nerîna te wê çi rû bidê li Sûriyê? Belê bibore. Eger ew agirbest bi ser neket, li gor nerîna te wê çi rû bidil erd li Sûriyê? A baweriya min de nesek yanî hek agirbest nizanim hek pirsyara te ez têgihiştim hek agirbest nesekinê tê wê wartê berdewamiya Şerekî hîn xirabtir û hîn gurtir li hundirê Sûriyeyê de ne tenê îro Rûs û hevalbendê rejîmê şer dikin. Zor spas ji bo Hewas Egîd, endamê Hevpeymaniya Niştîmaniya Opozîsyona Sûriyeyê ji Stenbolê til gel me bû spas.